Fermandarê Giştî yê HSD Mazlûm Ebdî serê vê sibehê mizgîniya agirbestê da. Ebdî ragihand, wan lihevkirinek pêk aniye da ku şehîd, birîndar, şervan û sivîlên di nava taxên Eşrefiyê û Şêx Mexsûd de asê mabûn, bi silametî derbasî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê bibin. Mazlûm Ebdî di peyama xwe de wisa got. Bi navbeynkariya aliyên navdewletî ji bo rawestandina êrîş û binpêkirinên li dijî gelê me yên li Helebê em gihîştine lihevkirinekê ku dibe sedema agirbestê û misogerkirina vegerandina şehîd, birîndar, sivîlên asê mayî û şervanan ji taxên Eşrefiyê û Şêx Mexsûd ber bi Bakur Rojhilatê Sûriyê ve. Em bang li navbeynkaran yên navdewletî dikin ku pabendî sozên xwe bin ji bo rawestandina binpêkirinan û karkirin ji bo vegerandina ewle ya koçberan bo ser malên wan. Ji bo şervanên berxwedêr ên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê, ji bo heval û malbatên şehîdan, ji bo wan sivîlên ku bi qehremanî li ber xwe dane, silavên xwe yên herî bilind dişînim. Fermandarê Giştî yê HSD sersaxî ji malbatên şehîdan û ji hemû gel xwest û hêviya başbûnê ji birîndara re xwest.